Çaw Xuda me xweş be temaşevan û guhdarê Dirbêsî FM careke dî em we vegiriyan bi xilekeke nû ji gotinên pêşiyên me. Ji xwe gotina ji bo vê heftê jî me ji we re hazir kirî dibêje bela rûyê te biêşe û dilê te neêşe. Ka em hev re binerin bê gelê navçeya Dirbêsiyê çi wateyê din vê gotinê bi me re bin. Merhaba. Ez ser çavê me. Çawa yî? Elhamdulillah sax be. Em dikarin Çawa? nas bikin? Xwedê navê me Heysem Bekir e. Ez ji bajarê Dirbêsiyê me. Ser çava. Allah yselmek. Dê pirsek êşte bikim gotinek pêşiyayê gotinek bav û kalayê. Ê ser serê min bêj. Dibêje bera rûyê te biêşe û dilê te neêşe. Bela rûyê te biêşe û dilê te neêşe. Vêya valê delal tê mana nu meselen tişkî te li cem însanekî hebe. Yanî yanî nêzîkî kerameta te be, nêzîkî yanî urf û adatê te wan be nek. Xwe danexiş kesî rê ji bo sibê dilê te neêşê seba vê daxistina hanê. Xwe ji kesî re danexe kerameta xwe hîfaz bik bela wecihê te wek dibê biêşê bela dilê te neêşê. Ev mû ez vêya tê dibînim. Îja hege tişkî firetir tê de heye, ez nizam a te xweştir ser çavê min ya ehleh wesehla ser serê min, ser çavê min. Merheba Jorê. We gelkî bi xêr ser sera û ser çava batina we be. Çawa nî? Sax be Xwedê û pêxember ji te razî be. Kar te nas dike? Ez Ednan im ji Dirbêsiyê me li Ezzedînê Hec Eyûb. Ser çava û dixal. Ebdallah ez jî ji Dirbêsiyê me. Ser çavê me. Ez ê pirsekê ji we bikim gotinek pêşiyayê gotinek bav û kalayê. Dibêje na na. Dibêje bela rûyê te biêşe û dilê te neêşe. Tu çi watê dideyê? A ez ve dibêje yanî wek bêje tu bi desta tê bide û min ga bigere. Yanî ema bera pênc deqa bera wiya here bera ew biqeher û be ez neqeherim. Yanî tê tê bideyîn bide û ca tê lê bigere. Ina xeyo perê gorî perê xwe bereqe xerc bike. Ma wê çima wî ca ege bideyn bi serf dikin serf bikin wê serf bikin û muslim jî nayê jî. Û dêje ev mero jî fedî kar derdikeve û tu jê bixwazî jî giştik nasin. Giştik nase îcar tu ji wan jî bixwazî jî xwe xwe dixeyidîne. Ama a rast e xebera te seyid. Xwe dixeyîn dibe wa ma te dinya nedîtiye. Yani tu divê tiştekî te li cem hin ka be ji wan şerm neke, fedî neke, heqê xwe bixwaz, mafê xwe bixwaz. Gerek wa be û ew ya jî dibe gerek hesabata xwe bike yanî dibe min di cirek min di Cirek eleqet di xitak. Te te hemkî seyid tu bi erebî tu bêjî. Tu çi watê dideyî xwe? Walla nefsa mersela got yanî. Tişkî nakare. Tiştekî zêde nakim yanî wek wek got îro yek hat cem te xiradek tiştek xeya ez şuxlî şuxlî nemeşîn û xelas. Maneka me qala dîne feqîr û yanî wê xwe ra bînî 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 difiroşî difiroşê û a dawî jî û ca van mûsim jî nehatî aneka diftera wî tije yê û kesek nehatî. Xwedê şêk mam şû. Sax be Xwedê û pêxember ji we razî Saeta we xweş be. û saeta te jî xweş be ser serê min ser çava batina we be. Merhaba yadê. Ehlen serçav. Çawa yî? Sax bi Xwedê te bê. Em dikarin te nas bikin navê te? Navê me? Navê me Ayşe Hisên. Ser çava yadê. Sax bi Xwedê te. Ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiyayî gotinek bav û kalayî. Dibêje bela rûyê te biêşe û dilê te neêşe. Erê. Manaya çi ye? Manaya wê yanî yek hat xiradê te bir û li te venegeran tu tu bê ez nadim çêtirê tu bide û nîne. Belê yanî ne hewce ye ku mere ji kesekî şerm bike fedî bike. Mere ne di wan çêtirê ku tiştê mere li mere venegere. Erê. Rast e saet xweş bi yadê. Sax bi Xwedê Xwedê te dê. Merhaba şerê. Merheba ser çava gelkî bi xêr. Çawa yê? Sax be elhamdulillah. Em dikarin te nas bikin? Ez navê min Xelîl Qadoyê ye ji bajarê Dirbêsiyê min layê Dawdê Hesîna min. Werê tê naskirin. Ser çava. Ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiyayê gotinek bav û kalayê. Ha kerem kê. Dibêje bela rûyê te biêşe û dilê te neêşe. Eywa eva ya mîsalek kevn e. Ji bav û kalan hatî gotin yanî ana yek bê cem min wê bê ka meselen meblexek madî pere 10,000, 5,000, 20,000 wê bibe venagerîn. Mesela îca ez ê jêr bêm tune yî. Wê carek dudu bixwazî bi xêr tune ba tu dawa çil min dikî mesela ez riyê te bêş û dilê te neêş werê yanî ez nadê mê bera riyê min bêşê û bera dilê min êşê talî ez disî maçî kim jî nadimê wê xwe bidi vî alî vî alî îro mir tune û sibê wer û dizbe wer û veya kevnê yanî. Yanî ê te tu dibe dema ku mafê te li gel hin ka bê jêr şer neke û. Na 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 bera a bera riyê te bêş jêr bê tune yî. Wê fedî bike carekê te jêr got dida te got wê bê ala bola nadim lo wê bimeş wê herin. Îşê xwe ji te nayîne. Bes wextê tu bidê û ja tê destî maçî ki û tê dûyî bi xalo xalo ku qurban o heyran o. Erê erê mîsal wayî. Wayî ana weqeyê me ev ê. Taliyê ya wê ji te qurço mirço bike dihat vir bi te dû 50 vir bi te dû ya ne di te. Saet xweş be. Hela ser çava gelkî gelkî bi xêr ser çava. Şopînerê me li vê derê jî gera me nav kolanê navçeya Dirbêsiyê bi dawî dibe. Şo gotina pêşiya ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kiribû digot, Bila rûyê te biêşe û dilê te neêşe. Wateya wê jî dibêje bêguman geleke kesayet di jiyana me re de hene, hin tişta ji me re dixwazin û hin tişta ji xwe re dibin, bê ku di berjewendiyê me de û rewşa me yê heyî de bihizirin. Di vê demê de di wê rewşa hanê de gerek ti jî ji wan şerm neke û hin tişta bi dest wan nede ji bo ku demê pêş de zerar negihêje te û tu hinkî di berjewendiyê xwe de bihizire. Ev bû wateya gotina pêşî ya ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kiribû. Niha jî em ji we re dibêjin bi xatirê we hûn her şad û bextewar bin.